Di hilbijartinên 31 Adarê 2019 yê bajarvaniyê da bi giştî bajarê mezin hebûn. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisinin Ankara û İstanbul di serî da CHP 11 bajar, AKP 15 bajar, HDP 3 bajar û MHP jî 1 bajarê mezin qezenc kiribû. Di meha Adarê 2024 da hilbijartinên bajarvaniyê yê nû dê were kirin. Ji hilbijartinê ra neh mehhebê jî di nav partiyên siyasî da gengeçî dest pê kirin. Spor radgînin ku di hilbijartinên 2019 da di navbera partiyên opozisyonê de yektiye kebû. Serkeftinê jî bi vî va dibestînin. Lê ana şansê opozisyonê ew qas bêhêz nabînin. Belediye seçimlerine giderken muhalefetin durumu şu anda oldukça dağınık. Ember bi hilbijartinên bajarvanên yên 2024 ve diçin. Lê rewşa opozisyonê anen balavaya. Di dema hilbijartinên parlamenterî de bi şeklekê opozisyon pêk vebû. Lê piştî hilbijartinê em êdî nikarin bêjin ev yekbûn heye. Di sala 2019 da CHP li Ankara, İstanbul, Edirne û him bajarên din yên mezin bi alîkariya HDP serkeftî bûbû. Profesör Doktor Tevfik Erdem radigîne ku ana di nav opozisyonê da ev yektî tunene. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerinin Heke wiha biçe opozisyon wê bajarê İstanbolê û Ankarê winda bike. Di hilbijartinên 2019 da partiyên opozisyonê bi hev re kar dikirin. HDP jî bi şeklekê alîkarî da opozisyonê. Lê ane rewşeke wiha diyar nabe. bu güzel, kıymetli partimizin Lêkolînvan İbrahim Uslu radigîne ku ji bo hilbijartinên bajarvaniyê hê neh meheye. Pêkan nîne ku kesek tiştekî veber bibêje. Herçiqas opozisyon di hilbijartina serokkomariyê da têk biçe jî lê Uslu amaje dike ku ev nayê wataya cardin windakirinê. 2 ay önce bir seçim oldu. Orada sonuçları biliyoruz. Du mehberê hilbijartinek çêbû û encamek derket. Em ji vê hereket dikin û dibêjin opozisyon wê di hilbijartinên bajarvaniyê da jî winda bike, lê ev ne rast e. Ji ber ku em dizanin ku di sala 2019 da jî opozisyonê qezenc kir. Hê neh meh wext heye em nikarin tiştekî vebir bêjin. Di hilbijartinên bê da HDP an jî partiya çep ya kesk wê helwesteka çawa bigire zêde diyar nîne. Lê li gorî rayedarên HDP ew ê bi endamên xwe beşdarî hilbijartinê bibin. Heke HDP piştgirî nede opozisyonê dibe ku bajarên mezin wek İstanbul û Ankara ji destê CHP derkevin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Ankara.